Bû şanedêra buharê. Di stêrekê bi dava girîn, Mijîlankê di min vedirîn, Bû kezîkê min te nazdarê. Datêmê te rewnaqê bidet, Demê sîlavek roniyê bejna te de tête xwarê. Ey strana di xerîbiya de min ji ber kirî. Ey viyana ji êtînê bûy û xwe di gerdena min werkirî. Min tu divêyî, min tu divêyî pêtir santa birînê dixwe, pêtir ji heza day û baba û giyanê xwe. Her çende jî xwefiroş û dagirkera xemla te ya kirî. Landka bûnê. Ez dizanim kaniya eşqê ji gehê te zêd. Ez dizanim kaniya eşqê ji gehê te zêd. Ne çi dibî tu ne eşq digel te bi dîmahî tit bi dînatî. Ez heşte dikim bergê min gorî te bî din Kurdistan. Jineke ji belkê gula. Jineke ji gulê şevbayî. Horiyeke ji baraneka biharî zayî. Di jora min ve zîndan kirî. Jineke belgê gula dixwe diket. Li ber fenerê semayê diket. Fener dikenî dikenî tu jî kewnî keniya te diket. Xunava wê ev hebûna girêk û sew serxweja fij. Têr eşq dibît xwêk sed ket. Straneka gelek kevn bo min dibêjît. Were were ya Helîmê. Jineke direng dinivît. Pirça berdayî reşêkehî ker ewreke û bijala dibît. Li ser balkehî spêdê radibim, li ser sîngê min nêrgizeke û gul li dîv gulê canê min de dibîte lehî. Jineke di jora min de ve ya bendkirî ji bilî derokê dilê min silav naket çi dergehî. Em ev ez bûyim dehmana min ya devê min de ez direvim û xelk radihêltim. Lê ez danpêdanê didem ku hindek Rev ji hinde reva pêştir in û bijantir in û tîjtir in. Li reva mezin sîbera tirsa kîmyawî li hindav me bû û em direvîn. Terg, befir, baran dijminekê har bû leşê zarokên me dijenîn. Ax li bin pêt me qur bû, befir qur bû, sir bû, tirs bû, bers bû û bi dîv me ve bûn. Em mitmandî bûn û binê pêt me bûne girê û derek nebû serê xwe bi helkisêrînê tena bibîn. Destîrî heft. Rêkên dirêj davên hizira dikene pêlav û bi riyê rêkê ve dirînin. Şiloveye û şilove min birsî diket. Birs neşêtin min helgirît. Li ser milêt min li ser milêt min Ser milê te bibûn, biborin. Şilû ve min birsî diket, birs neşêtin min pelgirît li ser milê te bibim lîvan. Dengên bilind davêt miyêt. Serzenda min li qinarê didit. Dengê bilind û rêkên dirêj min diwestînin. Bareke xêl bin pistê min bijala dikin jane serê digel xwe tînin. Boçî gulek li vê wexerê deste daye û gulek tenê. Tu hizir dikey canê gulê caniyek e û canî bes e dê me parêzî ji mirinê. Lê can lew caniya te divê bît gulav bîte hêmaya hebûnê hemî silav bibijînim belkî aştî eşq û biyan belav bibît li hemî dinê di vê rê de nîv ez nîv tu nêçîrekîn ketîne tilha şevê de ez û tu Davin xewna şikestketî ne. Ez û tu karwanekê bargiranîn Ez û tu Karwanekê bargiranên gel xem û janê miletî dirêj e lê şilûve û rê serê min diwerimînin binê pêt min dikene girê. Derek nîne serê xwe helpesimê ji befr û qurê destîrî bît. Dê serê xwe dem sîngê te bes bîstekê bila bi xêra miriyê te bît yan jî bi kêrê. Spas. Min ji bîr kir spasiya hevalê xwe yê dêrîn şairê here mezin ê Kurdistanê Meye Teyîbî û Rûçûnê Tirkî. Gelek spas bo peyva helbestvan Mehsin Qoçan herdîsan hozanên wî yê pirbiha û pirraman ku ev rûke pêşkêşî me kirî. Niho jî dê dest bi xelatkirin û rêzlênan li helbestvan û rewşenbîr Mehsin Qoçan dest pê keyn. Li destpêkê xelatê beşê rewşenbîrî û ragihandinê ku dişilayê Diktor Salar Osman ve hête pêşkêşkirin bila kerem ket. Zor spas bo berêz Diktor Salar Osman. Nûke jî daxwazê ji berêz Diktora Viyan Silêman keyn ew jî kerem ket qefte gula pêşkêş bike ji mekteba rêkxistina partî. Kerem. Gelek spas bo berêz Diktora Viyan Silêman. Destegulên beşê rewşenbîrî û ragihandinê Dêşlayê berêz Tehsîn Dolemerî hêne pêşkêşkirin bila cenabê wan jî kerem kin. Zor spas bo berêz Tehsîn Dolemerî. Min divêt agahdariyekê bigehînim, trombêlek ji corê Monika 24 50 rêk girtiye. Hêvîdar im Xudanê wê kerem ket û trombêla xwe raket da ku rêk bihête vekirin. Destegulên Navenda Xaniya Rewşenbîrî û Ragihandinê ji layê berêz Îhsan Amêdî ve dihêne pêşkêşkirin bila kerem ket. Zor spas bo berêz Mamoste Ehsan Amêdî. Endamê Beşê Rewşenbîrî û Ragihandinê Doktor Îbrahîm Hemed Simo bila kerem ket bo dana qefte gula. Zor spas bo Doktor Îbrahîm Simo.